Hîn Îranê êrişî Îsraîlê nekiriye. Lê her tehdîdî tehdîd dike ku ew ê êriş bike. Ha îro ha siba ne diyar e wê êriş bike yan na. Gelek welatan ezmanê xwe girtine. Antony Blinken Wezîrê Derve yê Amerîka doh got îhtîmal e sibe çêbibe. Îran bi psîkolojiya welatên Rojava dilîze. Hûn ji min bipirsin yanî ez ê êriş bikim Min xwe hazir kire êriş bikim. Hinek caran sarûxan, rokêtan nîşan dide. Yanî psîkolojiya welatên Rojava kêfa xwe Êran pê dilîze. Nizanim wê êriş bike neke hêvî dikim yanî aramî çêbe bêguman. Lê Wezîrê Derve yê Amerîka Blinken ji wezîrên derve yên grûpa heft re got van rojan îro sibe dibe ku Êran êriş bike. Êranê êriş kiriba wê gotina Wezîrê Derve yê Amerîka anîba jî dibe ku ji bo gotina wan vala derxîne êriş nekir. Heta niha yanî. Hemû hewldan hene ku Êran êriş neke. Eger êriş bike bêguman wê dîsa Îsraîl bêdeng nemîne, êdî êriş beramberî êrişê wê şer li Rojhilata Navîn berfereh bibe û ne di berjewendiya tu aliyekî de ye. Lê Îran dibêje ew ê heyfa kuştina Serokê Hemasê Îsmaîl Heniye hilîne ku li Tehranê hatibû kuştin. Ji bo ku rê li ber êrişên muhtemel ya Îranê were girtin, bi lez Wezîrê Derve yê Urdunê Eymen Safadî jî çûbû Tehranê û li gel Wezîrê Derve yê Îranê û Serokwezîrê Îranê civiyabû, gotibû êriş nekin baş dibe, êriş bikin wê Îsraîl Dîsa êriş bike wê Amerîka êriş bike edî mesele tevlî hev dibe. Mijara podcasta Çavê Seyem ya vê hefteyê Sûrî û aloziyên navçeyê bû. Gelo Sûrî wê bibe beşek ji şerê Îranê û Îsraîlê yan na? Wê çi encamên beşdarbûn yan jî beşdar nebûna Sûrî tesîra wê li ser wî welatê hebe? Mîvanê podcastê Doktor Zara Salih nivîskar û şîrovekarê siyasî bû. Take alî di nav vî mihwerê ha de ku gef nexwarine û negotine em ê beşdarî şer bûne yan jî behsa şer û êrîşê nekirin Sûriya ye. Ev tê wê wateya ku îtir Sûriya ber û wê yekê diçê ku hinekî ji vî mihwerê ku bi navê mihwerê berxwedanê wek ew dibêjin Mihwer el-Muqaweme, Sûriya vêce bi şêweyekî stratîcî hêdî hêdî ji vî mihwerî dûr bikeve? Belê rast e, yanî weke weke eger hinekî niha em vegerine hinek axaftinên serkirdeyên Îsraîlî jî gava ew ew didine nasîn bê dijminê me kî ne, Di nav wa de yanî weke nav kesên te anîne bi ziman yanî Yemen û Hûsî û li Iraqê û li Libnanê lê yanî çêre Sûrî nayê kirin. Sûrî ne di nav wan ne di nav dijminên Îsraîl de ye. Yanî ev ne tê wê wateyê ku îro yanî ne tenê Sûrî rejîm bi xwe dixwazê hinekî ji bin bandora Îranê derkeve. Tevlû ku wê gelekî zor bê jî ji ber ku îro Hebûna Îranê ne tenê bi şêweyekî aborî ye yanî ne tenê bi şêweyekî siyasî ye lê ew destdirêjiya wê weke milîsiyat weke yanî di hin ji heta dikarê bêje ta radeyekê ji hebûna Rûsya xurtir e. Loma ew dixwaze hêdî hêdî ji bin vê bandorê derkeve. Baş e Doktor eger hat û Sûriya ev helwest nîşan da nebû beşek ji şer Rê neda ji erda wêna milîs êrîşî Îsraîl bikin, milîsên ser bi Îranê re ve mebesta min. Ev çiqasî pêgehê hikûmeta Sûriyê li cem civaka navdewletî bi taybet welatên Rojava, Amerîka û Ewropa û heta ew welatê erebî ê ku dostê Amerîka û Ewropa û di nav de jî dostê Îsraîl in bi şêweyekî şwê ye. Ev na pêgehê hikûmeta Sûriya û Beşar el Esed li cem wana bi hêz nake, ew fişara li ser rejîma Sûriya sist nabe? Belê ji xwe ev yek yanî yek ji stratejiyê Rûsyayê welatên Rojavayê jî welatên Erebî ku rejîma Esed dûrî Îranê bikin, dûrî bandora wê bikin. Ev hel ev ji xwe ev stratejîke dûvdirêj e lê ew nikarin. Lê lê eger hat û Sûrî nehişt yanî rejîmê nehişt ku ev erda wê bê bikaranîn ez bawer dikim ta radeyekê wê yanî cihê. Cih û helwesta rejîmê hinekî baştir bibe vê derbarê pêwendiyên wan vê vê yanî vê hevbendiya ku îro dixwaze û berî niha jî dixwest ku rejîmê dûrî Îranê bixe wê wê gaveke baş bê di vê derbarê de. Baş e. Doktor eger em yanî berûva jî vê yekê vêce bêjin. Eger hat çi bi fişara Îranê bê çi jî hikûmeta Sûriyê xwebexş yanî weka helwest ku beşeke ji vî mehwerî û divê li kêlek wê bisekinê û di êrîşa li ser Îsraîlê de beşdar bibe. Çi bi erdawî were bikaranîn ya bi xwe beşdar bibe. Baweriya te de wê çi encam li ser Sûriyê bibin? Ez bawer dikim yanî Îsraîl bi xwe rewşa Esed dizane yanî ew dizane yanî peywendiya wa bi Îranê re jî çi şêweyê ye. Heke hat heke hat û yanî weke hate got ez bawer ez bawer dikim wê Îsraîl dîsa weke berê niha çawa êrîş diberdane ser milîsyatên Îranî û Hizbullah li wê devera li xaka Sûriyê wê dîsa berdewam bike yanî yanî berê yanî îhtîmaleke heye ku li hin deverên rejîmê jî bixê lê wê ne bi şêweya xurt be ji ber ew rewşê dizane yanî rewşa helwesta Esed jî dizane di wê derbarê de ez bawer dikim tiştekî wilo nayê guhertin derbarê siyaseta Îsraîl dijî we tenê êrîşên wê belkî berfirehtir bibin yanî wê tiştek bawer dikim nakim tiştek bê guhertin di wê derbarê de yanî ji ber wê zanibê ne ne bi îradeya Bişar Esed bû ev tişta ha eger çê hat û çêbû lê ev bijarde ez bawer dikim hinek hinekî dûr e.